Dema we xweş be. Ez ê îro xeleka duyemîn pêşkêş bikim ji pirtûka xwe Evîn Hebûna û Evîn Zanîn. Bê raxistin. Yekem tiştê ku jîndar pêşî hizir dike têgihiştina wî ji heyînê re. Mirov xwe nas dike bi rêya hebûnê, ji ber ew zemîna yê li ser civak çêdibe û jê nirx û pîvanên xwe werdigire. Ji tek girêdanê yê mirov bi heyînê re girê dide. Berî ku tiştan bi dest xwe xîne û ew têgihiştina evînê bi rêya çêbûna hest e. Ji ber ku hestkirina mirov bi derdorê bi têgihiştina ji gewdeyê pêşî dest pê dike û têgihiştina wî ji henasra û baweriya wî bi jiyanê û bawerî encameke xwezayî ye. Çêdibe bi rêya qonaxên yê kesê jîndar lê derbas dibe. Ta ku ji rastiya nirxên ji evînê peyda bûye piştrast be. A nûnertiya heyîna li hevhatî û bedew dike û bi dûmahîka xurandinê bi wê ve zanîn encam. Zikmakiya evînê bi rêya zorengê binyat bû. Ji bona serkeftina nirxên sirûştî, sîstem û yaseyên misoger ji heyîna komên mirovî re û kedîkirina kiryarên wan. Ji bo bidestxistina zanînê û çawaniya Karanîna alavên heyî yên hatine afirandin bi saya zanyar, bi diyarbûna êgir û bi karanîna kevir û avakirina mal û çandiniyê derbas dibe bi afirandina elketrîk û telefonê ta şoreşa kompûter û înternetê. Wisa têkiliya mirov bi xwesera xwe diyar bû, bi rêya din û cîhanê bi giştî çêtir kiribû. Mirov çi girêdan di navbera xwe û heyîn û zanînê winda kiribû, bi encama serwerîkirina xerîzeyên desthilatdariyê, wisa ji kiyanê zanînê dûr ketibû. Yê ewa nameya saxlem û diyar e ji evîn û jiyankirina wê û pir caran bi têgehên afirandî pê guhertibû. Ew têgeh dijî zikmaka pak bû yê mirov lê vedigere bi sernavê evînê. Ev girêdan ji dest xwe berda. Piştra têgehên zorengê ji bona şer dest pê bûn. Şûna weşandina nirxên evînê bi rêya şaristaniyê yê cîhanê ji hatinên serdemên dirindetî û hovîtiyê rizgar kiribû. Serdemên terorê dest pê bûn. Li ser wê navê pîrozbûnê hate danîn. û ew nixûmeke paş wê va naveroka şer a bingehîn tê veşartin û ewa bidestxistina bindestkirina aborî û gera li erdên nû û komkirina samanê ye. Du şer mirovahî berhem dan bi rêya xurandinê bi hebûnê re. Zorenga zanînê yê tê nasîn bi zanist û sinc, dijî nezaniyê yê tê nasîn bi girêdana zanist bi hilweşînê. Ji ber ku desthilat, nirx, ol û netew bi kar anî. Pê pergal û nerînên teng belav kiribû ta têgeha cîgirbûyî berhem bike. Lê zanyar di sinc vekolîna zanistî de guherîneke ji pêvajoka mirov berva başiyê va dîtibû. Wisa zoreng di navbera cîgirbûn û guherînê, parastin û guhertinê. Resenî û pêşveçûnê de çêbibû û hemî bi zorenga herî mezin û rasteqîne va girêdayî ne û ew zorenga zanîn û nezanî. Û heyîn ji van şerên xwînî talan bû û êdî zêde ber bi parçebûnê û gemarbûnê va diçû û kambaxbûna ax û eziya mirov berhem dabû. Ji şer û qirkirin û bikaranîna çekên qedexebûyî, Holokost, Hîroşîma, Helepçe. Beramberî wê heyîn berva sivîlbûn, avakirin, bedewbûn, huner û bêrva diçe bi pêgirtina nirxa giştî ji mirovahiyê re. Li ser pir aliyên zimên û qam û reftarên wê di evînê de û ew rehjena zanîna nemir e. Ji ber ku evîn û zanîn cêwiyê hebûnê ne. Hest, ageh, têghiştin, hizr, hûnijîn, ramanbûn û pirsên û pirsîn ewan kilîtên nasîna hebûnê û van kilîtan ji berhemê girêdana jîndara mirovî bi hebûnê van e. Bi rêya evînê û bi wan mirov heyînê ji bo zanînê vekolîn dike. Û pevxurîna şaristanî a ku mirovê zanyar afirandibû, gerentiyê dida berdewambûna jiyana rast, ji zanîna wî bi alavan piştî zehmetiyekê û bi encamê meraq û xwestina wî li kerem û astengiyan de derbas bû. Bi rêya pevxwerîna wî ya berdewam bi hebûn û heta ku gîhabû nirxên rehmiyê rastî gelek hewldanan hatibû û berdewam hember rewrewka binkeftinê û mîkroba nezanî, xwebînî û ezeziyê rikberî dikir. Û bi xwezaya xwe ya mirovî de têgihiştibû meydariya xwe ji têrbûna tam ta ku ji birçîbûna gewdeyî û zayendî azad bibe û dest bi gerînê li başiyan bike. Ji vir em dikarin bi nav bikin ku têgehin devgemkirin û celewkirinê bûn sedemê mezinbûna girêkên hundirî li cem xelkê û pêkanîna nameya evînê û vekolîna zanînê di hevînê de asteng kirin. Zanîn ew zangoya ku bin de hemî mirov tevlî dibin. Bi rêya wê nakokiyên wan ên nijadî, cîgehî, zayendî û bîrdozî kêmtir dibin. Dikeve di berjewendiya çêkirina sazî û yekîtiyên yên ji hemî netewan re derfetekê ji xweşî û cihbûnê peyda dike. Û bi destxistina pêdiviyan bi jinavbirina birçîbûn, teror, nexwendeyî û çekên qedexebûyî û qedexekirina kedxwariyê û bazirganiya bi mirov û pêkanîna xwestekên malbatê şad yê cihbûna derûnî diyar dike û nûnertiya astên herî bilind ji rehetiya mirovahiyê dike. Nameya evînê yê mirovê hişmend mizgîniyê wê dabû, bi şaristaniya ramanî, avahî û hunerê ve hatibû diyarkirin. Wek rastiya bêsînor û şahid li ser keda zanyar, rastiya bêsînor hewa hebûne di yekbûna xwe de. Ji ber ku tewriyên derbiderkirinê roleke neyînî û bi vedilîstin, hevpar bûn bi mirovahiyê berva qeyranên ceng û birçîbûnê xirxirandin bi hatinên serdemên nezanî û têkçûnê. Û cengên mirovê ev ev, kaniyên evîn û zanînê bi hevdûra zuha bû û têgehên tundrewiyê de di ol. Rêgeh, cûr, derdin, nijadperestî û liyangirtinê û mîna wan belav û bûne destikek çewsandin ji hatinrêzin rewanî û ramanî li cem zanyar de li hev bûn. Li ser muravahiyê nezaniya giyanî û ramanî zêdetir bû û zêde bû windabûn, tevlîhebûn û goşegirtinê di tewlîdên hernîkarî û herêmîbûna teng. Nasnama mirovê zanyar a nû zanîn e, nûnera jiyana nû dike û destpêka radeya dawiya derdkişandinê ye û pê birina azadiyan e ta bibe zanîn civîndara giştî ta ku binda taybetmendiyên gelan li ser zemîna heyînê de tevlî dibin. Di nav de zanyar bi erk û maf xwe bi erk û mafê xwe ve wek hev dibin. Bi rêya danîna nimûneya konfederasyonê ji bo pêkanîna bazara aborî a mezintirîn a bi rêya wê pêkanînên zanyarên berhemdar yekgirtî dibin ji bo pêkanîna hêz û xweşiyê û xwestekin mirovê bala û afirêner û vejînkirina bedewbûn zanist û wêjeyê ji bo xizmetkirina hebûn û mayîna wê. Evîn nûnertiya hêza veşartî, afirêner û neasayî dike û kanînên xwe ji wê rêzkirina li hev hatî di hebûnê de bi xwe werdike. Û her wisa Xuda diyar dibe Xudawendê bedew û sermedî, gorî navê wî ya kevn û naskirî li dîmenên hebûn û xweşikbûnên wê de û di dabeşên sirûşta dilkêş de diyar dibe. Ji ber vê yekê mirov eger bi çi xweşî û rindiyê hest bike, bi balabûn lê dinêre. Ji ber ku evîn, şadî û zelaliya henasa mirovahiyê ye, yê dixwaza xwe de meyldarê karê baş û hestkirina azadiyê ye. Ji pileya pêbirina mirov ji taybetmendî û şanên yê ku ji sirûştê wergirtî distîne. Mirovê zanyar hebûna kiyan, netew û taybetmendiyan di jiyanê de ranake. Ji ber ku binema yekbûna hebûnê cûrebûn e û gelemperîbûna dîtinekê têk nabe bi pêwîstî dîtinê li cûrebûn û dewlemendiya heyî a ku zanyar jê gelek pêkanînên xwe werdike. Lê belê li cem zanyar armanca herî dawî heye yê bi xurtî pê digire paş wê cûrebûn û ew hewldana ji bo zanîn û parastina hebûnê ye. Û girtinê nake ji ber ku zanîn bê sînor e û dibîne li corbûna mirovî di ol, kom û nijad de wek taybetmendiyên ku bi guherîn serdem tevlîhevbûna zayend û bandorbûna cîgehan li ser reftarên koman ve darizandine û li ber dêlan ji çareserî û ramanê nû digere û tu carî ji bo wana berz bike nakeve dudiliyê û her digere û rastî zanyaran tê yên li hemî derên hebûna giştî de dijîn. Hebûna ku têgihiştina çêkerên sînor erdnîgarî û qad derbas dike. Mirovê zanyar nasnama xwe di zanînê de ye. Ew di fêrbûna zimên de destikekê dibîne ji bo danûstandinê bi kesên yên di wana de rastiya wî ya nû û sermedî diyar dibe. Û banga xizmetkirina heyîn û pêkanîna nameya wê di hestkirinê de dike. Li ser polekî an partiyekê an netewekê an xêlekê nasekine. Bi rêxistina xwezayî va bawer e. Xwe nake koleyekî kirêgirtî di xizmeta dofekê xwe. Mirovê zanyar şoreşger e li ser têgeha partîtiyê û qalibkirina bi hemû pergalên wê bi yekîtiyan re yê yên çêdibin ji bo binyadkirina nermbûnê di ramanbûnê de û bi mirovê leşker û serok di eynî demê ve bawer e, bi rexneyê baweriyeke tam bawer e û têgehên gotûbêj û guftûgûyê bi cî dike ber ve pêşvebirina ramanan û gihîştina tiştê herî baş. Evîn û hunerên mirovî yên xizmeta hebûn û ramanbûna zanyarî dikin pîroz dike û kar dike ji bona wan bû rêya pêgirtina zanînê. Bi evînê wek rêbazeke rêbazekê va girêdayî û bi zanebûnê mîna armanceke bi dawî û bi hebûnê wek hatinrêzê. Û evîn ew kargêrkirina sinc e yê nûnera yekem erkên mirovê zanyar di jiyanê de dike. Ji ber ew nûnera netew û hestkirina wî di jiyanê de dike. Bi dûvhatinên hêz û tundiyê di mirov de balatir raberî û agehên xwe fetisandibû û hiştibû ku bikuje ji bo ku ziyan û pîsiyên xwe di dû xwe ve bihêle. Di hebûna xwe dibe penageyeke ji berdewamiya jiyanê. Wisa têgehên wêranî û xirabkirina ramanê belav bûn û bûne alavekî ji sextebûna rastiyan û lîstina bi baweriyan re û ev kevirbûn hişte mirov darjêger be û mûmyabûyî be û nikaribe zanînê tê bike û yek ji erkên mirovê zanyar a rasteqîne Awa ji navbirina hişmendiya tund û tûjiyê ta negihe gendelî, zordarî û ketina di xefkên têgehên teng de yên dijatiya nirxên evîn, zanîn û roniyê dikin. Zanîn liyangirtineke bê sînor e ji evîn û bedewiyê û nevêtineke ji kedxwarî û dûrxistinê. û rizgarkirina mirov ji her tiştê ku wê tengav dike an dibe kelem pêş pêvajoka û ya berepêş bi rêya peyrewîkirina û bi peywekirina wî bi sinc ve û bi kar anîna wî ji hiş ve û karxistina wî ji kanînê re di xizmeta nirxên ku bi hebûnê ve girêdayî nirx Jêdera xwe ji hûgirbûna hiş û zîzbûna zîzbûnê va ye di nav heyînê de. Yek ji armancên zanînê li hebûnê de ewa berzbûna hevjiyan, jîrbûna bala û lêbûrînê di çarçoveya cûrebûna mirovî de. û geşkirina wê bi hevkarî, hestkirin û qamkirina jiyanê bi rêya xebat û sazgehê. Em li vir gihane dawiya vê xelekê heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.